Berhemeke dîrokiya wêjeya Kurdî, terenûmên Kurdî îlahiyên dêran hat weşandin. Berhemeke yekta û dîrokiya wêjeya Kurdiya Mesîhiyan bi navê terenûmên Kurdî îlahiyên dêran ji bêndera Mesîhiyan hat weşandin. Ev pertûk di sed salan nozdan de ji aliyê keşe Muallim Melkiyê Qilî ve hate amadekirin. Tê sed û bîst terenûm û îlahiyên bi zimanekî edebî ku bi Kurdî ne hatiye honandin. Berhem ji alî lêkolînên Mele Birhanê Tarînî ve ji bo çapê hatiye amadekirin ku wekî xezîneyeke veşartiya wêjeya Kurdî tê binavkirin. Yekîtiya Berhemê Mele Birhanê Tarînî li ser hesabê xwe yê tora civakî li ser giringiya vê berhemê wisa gotiye. Nimûneyên vê berhema yekta di edebiyata Kurdî de heta niha tunebû. İlahiyên Erebî, Suryanî, Ermenî, İngilîzî û Latînî di nav xiristiyana de navdar bûn. Lê ev cara yekem e ku berhemeke bi vî rengî ya bi Kurdî tê dîtin. Pertûk sed û bîst îlahî û diayan pêk tê ku keşe Muallim Melkî bi zimanekî edebî menzûm bi wezn û qafiyeke rêk û pêk nivîsandiye. Mijarên pirtûkê lavakirina Xwedê, pesnê Mesîh İsa, guneh, axiret, exlaq, şivanê qenc, weten û Orşelîmin ku bi awayekî wêjeyî hatine honandin. Berhem li herêma Tor Abîdînê li gundê Qiliteyê Mêrdînê ku sê mezhebên Mesîhî, Katolîk, Protestan û Ortodoks lê dijiyan, beriya pirtûka lawîja mor Basîlyus Şemûn derketiye holê.